د انجام êrişa rejîma Sûriye û hevalbendê wê yê Rûsyê li ser devera kêmkirina asta şer, 70,000 sivîl ji Rojavayê Helebê di heyama heftîkê de derbîder bûn. Rejîma Sûriye û hevalbendê wê di êrişa xwe de li ser Rojavayê gundewarê Helebê berdewam e, ku lê gorî Rewingeha Sûriya Mafên Mirovan ragihandiye ku bêhtir ji 1000 malbat hejbara wan bi giştî ji 70,000 sivîl pêk tê di heyama heftîkî de derbîderbûne û berê xwe dane deverin sînorî bi Tirkiye re. Li gorî Rewingeha Sûriya Mafên Mirovan daye naskirin ku ew derbîder xelkê bajarê Idlibê û Hemayê ne û derbîderê Rojavayê Helebê bûne. Ew derbîder careke din derbîderê deverin sînorî dibin. Rewingeha Sûriya Mafên Mirovan behsa wê yekî jî kir ku ew pêla derbîderî ya zêde karîsatên mirovî durust kiriye û rewşa derbîderan xerab û berfxirabtir ve jî diçe. Bê ku tu karvedan ji alî civaka navdewletî li ser kiryarên rejîma Sûriye û hevalbendê wê yê Rûsyê di derheqê welatiyên sivîl de were encam dan. Rewingeha Sûriya Mafên Mirovan amaje bi wê yekî jî kir ku hejmara derbîderan zêde dibe. Tanîha 400,000 sivîl ji gundewarê Başûrê Rojhilatê û Başûra Rojhilatê Idlibê û ji Rojavayê gundewarê Helebê derbîder bûne.